Belê temaşevanên birêz li ser vê mijarê em ê bêhtir rawestin me mêvandariya mamosta Hewas Sadûn hevrêzkarê Nivîsgeha Peywendiyên Derve û Diplomasî yên Eniya Aştî û Azadiyê kiriye. Mamoste dem baş, spas ji bo beşdarbûna te. Di destpêkê de ez dixwazim bizanibim cudahiya vê gerê gera şeşan ya Komîta Destûrî ya Sûriyê ji gerên berê wê çi be? Gelo encam li ser erdê wê hebin yan na? Silav û rêz, bêguman yanî ev ger hindek taybetmendîk wê mesela pêşniyarên tê kirin ji aliyên cuda cuda çi ji beşê opozisyonê çi civaka sivîl çi rejîm ew li hev hatina hatibû kirin çavdêriya Gêr Bêdirson de xalên bingehîn ê distûrê li ser çar xalên sereke û kaxet tên pêşkêşkirin. Tevlî ew kaxet belkî baweriyê me de hinek kêm û kurtasiyê wê hene û hinek kaxet ne ciyê wekî dibêje qebûlkirinê ne tu renga jî û ji derveyî xalên bingehîn dûrî xalê bingehîn ê distûrê ne wek kaxeta rejîmê pêşkêş kiribû. Lê baweriyê me de tiştekî pozîtîf e pêşkêşkirina kaxeta û danûstandina li ser xalên bingehîn ê distûrê ew ev ger têlê hinekî cidabûna vê gerê ji gerên derbasbûyî hebû. Lê wek min got kaxeta rejîmê tevlî kaxet e, tevlî hinek xal Tu dikarî hinekî bi kurtî behsa wan xalan bikî mamoste Hewas? Kaxeta rejîmê ya gerek rejîm xalekî bingehîn a distûrê a girêdayî serweriya welat ve pêşkêş kira. Li bin siha wî navî de bi rastî kaxetek îdeolojî, siyasî, urûbî, be'sî pêşkêş kiriye. Serweriya welat li nav lingar bê yanî baweriya wî bi serweriya dewlet tê wê wartê wek îdeolojiya be's çawa baweriya wî Sûrî wek welatê dawî yê Sûriya re nayê, baweriya rejîmê bi wê kaxetê de pê nayê. Yanî bi heman mêjiya beriya 2011 ne mamoste. Bêguman yanî tu guhortin tê de nîne, tê wartê ev ev rejîm tu guhortin li mejiyê wê, sîstema wê, îdeolojiya wê de nîne. Yanî wextê navê Sûriya wek dewlet bi tenê Yek yek netewa li hundirê Sûrî de tê naskirin, netewê dîjbîr dike, wextê Sûriya dibînê wek welatek li hundirê komek welat de û yek ji xalê bingehîn ê serweriya welata, baweriya wê bi yasayên navdewletî û biryarên navdewletî û baweriya wê bi sînorê wê welatê ji xwe re qebûl dike, destwerdanê bi sînorên hinek welatên dî li bin siha navê Irûbetê de bike. Yanî xalekî dî bi rastî dihaniye ziman nema ne fêmkiriye yanî esas ew çi dixwaze meselên cînaî û meselên distûrî tevlî hev kiriye û her wiha ji xwe tiştekî nuh dibêje, dibêje daxwazên cidabûnê û parçebûnê û daxwazên nêzîkî cidabûnê û parçebûnê. Û her wiha girê tê bi mesela rengê rêvebiriya welat û yasa 107 ya wî derxistiye, tevlî gor xalên bingehîn ê distûrê mesela nenavendiyê yan rengê rêvebiriya welat xalekî cida û ji mafê milet e ew rengê welatê xwe rêve bibin ew biryarê tê bide bidê. Ji mafê welatekî pir netew li hundirê wê de her netewek şirîk bê û nerîna xwe û daxwazê xwe bidê xuyakirin wek ew dixwaze yek ji tiştên bingehîn gor yasayên navdewletî û her wiha gor meseleyê demokrasî û baweriyên mirov. Baş e. Mamoste Hewas, helwêsta şanda opozisyonê çi ye? Pişniyarên ku şanda opozisyonê pêşkêş kirine çi ne? Şanda opozisyonê bêguman ev kaxeta Rejîmê çi li axaftinên li hundirê civatê de wek roja yekem roja danûstandin ser wê kaxetê hat kirin û her wiha nûnerê Encûmena Niştîmanî Kurdî jî axaftinek wê hebû red kirine û opozisyonê jî red kiriye yanî bi hinek xala. Û bi axaftina endamê xwe de red kiriye ew kaxeta ji rejîmê hatî. Yanî heta niha em nikarim bêjim peyman ser yek kaxeta hatiye kirin. Roja wê ji xwe kaxeta opozisyonê bû a hat pêşkêşkirin. Ew jî girêdayî bû çawenê wek xalek bingehîn li destûrê de li hêza parastinê yan ango cêş yan bolî li hêzên esayîş Çawa wek xalek bingehîn a destûrê pê ve girêdayî nivîsibê. Baweriyê min de yanî ew kaxet tevlî baweriyê min de dîsa hinek kêmayê wê hene lê kaxetekî hinek tiştên pozîtîf jî tê de hatine. Mesela bêalî bêaliya navê hêza cêş a alîk siyasî yan îdeolojîk siyasî ve girêdayî bê, vê bin xizmeta cîhazê tenfîzî ê hatibê hilbijartin, vê karê wê girêdayî bê mesela mafên yasayî ê girêdayî parastina mafê mirova ve bi rastî hinek tiştên pozîtîf hundirê wê de hatine. Lê gereke zêdetirî wir çênabê hêzên em bêjin leşkerî beşek bin ji mesela siyasî û li hundirê partiyên siyasî de cihê xwe bigirin yan desthilata em bêjin şerî tê de cî bigirê. Her wiha baweriyê me de gereke berleman an sulta teşrîî desthilata şerî gerek ew çavdêr bê û komîtê çavdêriyê. Belê. Îro roja siyem çi çi babet çi mijarên girêdayî bi bi destûra Sûriyeyê hatin gotûbêjkirin eger agahî berdestî te hebin? Îro kaxeta beşê siya a civaka sivîl hat pêşkêşkirin û ew kaxet jî girêdayî bû bi serweriya yasayî ve. Baweriyê min de kaxetek ne xirab bû, ew jî giftûgo li ser hat kirin. Ew kaxet Yanî hinek tiştên pozîtîf tê de hebû lê xalek baweriyê me de gerek ev hacete çareserkirinê û lêvegerek lê bibê. Ew jî bêguman axaftin li ser hatin kirin û nerîn jî hatin dayîn. Ewa dibêjê yanî li hundirê yek çiwa xala de dibêjê distûra Sûrî a pêşerojê li ser lihevkirinên navdewletî re ne û bin wekî dibêjê ew hevkirinên navdewletî yanî distûra Sûrî ya li ser û ser ware digirê û her wiha yasayên navdewletî li ser qanûnên niştîmanî re digirê. Baweriyê me de hinek şaştî tê de heye. Li welatekî wextê imze dike li ser qanûnên dewlî Gerek e ew welat qanûnên navdewletî li ser distûra wî welatî de bê, dinya hemûyê de ê welatên pêşketî ev ê meselê li ber çava digirê. Tevlî li hinek welat de eyn sîxetek ku heye wek nimûne Tûnis li distûra wê de wekî dibêje xalek bi vî rengê heye. Baş e. Mamoste Lê xalên dî baweriyê me de baş in ev xal bi hacetî çareserkirinê ye lê bi kurtayî Her sê kaxetê her sê roja jî hê tenê kaxet in û danûstandin ser çêbê û hevkirin em nikarin bêjin hevkirin ser yek xalê jî çêbû. Belê. Hûn bi hêvî ne ku ev ev ger bi ser keve yan jî eger Rûsya fişarekê li ser rejîma Sûriyê neke ev danûstandin yan jî ev ger gera komîta biçûkkirî wê bi ser kevin gelo? Gumana min de yek tişt yanî bi mana serketinê baweriyê min de tiştekî em wek nisbe bibin yanî em nikarin bêjin wela ev ger wê serketî bê û em nikarin bêjin ev ger jî tiştek tê de çênabê. Baweriyê min de niha gava yekê wek me destpêkê got Tenê rejîm tê kaxetekî kongirê dê tevlî ew kaxet îşê wê ji meselê distûrî heta dawiyê nîne, tenê meselên siyasî ne. Lê ew xwe wextê kaxet tên li ser xalên bingehîn ê distûrê baweriyê min de ew pêşveçûnek e, yanî rengek ji pêşveçûnê. Lê bi serketin ez ne bawer im serketin hebê, berdewamî bêguman Ji vê projeyê re divê bêguman fişar divên ser rejîmê werê kirin, zêdetir fişar werê kirin. Lê em dikarin bêjin hêdî hêdî. Wextê xalê bingehîn giftûgo li ser tê kirin, ew baş e, ew têlê pirsa netewa, pirsa mileta, pirsa mirovahî, her tiştê pêşerojê astengiyên ji distûrên Sûrî ê kevin hatine dîtin hemî jî werin li ber çava û giftûgo li ser wê werê kirin. Gelek spas, gelek spas ji bo mamoste Hewas Sadon hevrêzkarê nivîsgeha peywendiyên derve û diplomasî di eniya aştî û azadiyê de gelek spas ji bo beşdarbûna te.